روژا چهارشنبه لپایتخت واشنگتن به نام Stand for Free Speech جبو پشکری ماف آزادی آخفتنه خپشندانک حتی کرن. خپشندان لقادا شیلدن سرکل جیه کو خونشاندارن کرد ده 16 گولانه ده بون آرمانجا ایریشه پارێزکارên Serokkomara Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan حتی کرن. بلیهین مقدورن ایریشه خپشندارن کرد Ermeni, Yunani jî di xwepeşandanê de amade bûn. Li vê derê alên Amerîkî yên YPG û HSD û her wiha posterên hevsorêkên HDP Selahattin Demirtaş û Figen Yüksek da hatin rakirin û pankart û duruşmên cür bi cür ku bal dikişînin ser azadiya axaftinê hatin bilind kirin. Bi awayekî gelek balkêş 5 kongresmenên Amerîkî dana Rohrabacher, Ted Poe, Tom Lantos, Jim McGovern, John Salvinas û Jim Costa jî li qadê amade bûn û êrişa hember xwepeşandarên aştiyane şermezar kirin û balkişandin azadiya karanîna mafên destûrî. Kongresmena Demokrat ya Eyaletê Kaliforniya Jim Costa ji dengê Amerîkayê diyar kir ku mafê rêxistinbûnê û mafê axaftinê mafên bingehînin û nabe ku ti kes van mafana bin pê bike. While 397 members of Congress 396 endamê Kongresa Emrîkî piştgirî dan pêşniyara protestokirina êrişa parêzkarên Serokkomar Erdoğan ya hemberî xwepêşanderên aştîxwaz got li vê derê civiyabûn. Emerîkiyên Kurd, Yunanî, Ermenî hatibûn vê derê got wekû Emrîkî bê karanîna mafê xwe yê destûrî bi aştiyane bicivin û raman û nerînên xwe diyar bikin. Bêguman ew azadiyên me behs kirî li ba Serokkomarê Tirkiye di heman astê de bi nerx nayê dîtin. Dema mirovê lê dîmenên êrişa dinere dibîne got parêzkarên wî bi fermana wî êrîş dane ser xwepêşandaran. Tund û tujiya 16 Gulanê ya parêzkarên Erdoğan ya hemberî 11 kesan got yek ji wana polîs bû rewşa niha ya Tirkiye ya îro nîşan dide. Wekû em dizanin îro bi hezaran kes li Tirkiye ji azadiyên xwe mehrûmin, di zindana dene û gelek ji wana rojnamavan bi eşkerayî tê dîtin got cudabirî li Tirkiye ji aliyê hikûmetê ve bi xweşî nayê dîtin. Tevî ku xwepeşandan di rojeke nav hefteyî de an ku rojekê kar de û sibê zû bi revê çû ji marekê baş ya beşdaran li qade hazir bûn û bi dengekî bilind diyar kirin ku êrişên hember mafê wan li nav axa Amerîkî naye qebûl kirin. Ji wan yek xwepeşandaran Mehmet Tankan bû ku bi xwe jî di meha Gulanê de bû armanca tundû tûjiya parêzkarên Erdoğan û çûbû nexweşxane. Ez bu 16 Gulanê hatim verê çünkü 16 Gulanê borî devleta Tirk ve yê matîvên protesto dike Erdoğan protesto dike Erdoğan êriş û bodyguardê wî êriş xwepeşandana kirbî. Ji ber hende mîro hatî me gotiye vêdê Amerîkayê vêdê mafê axaftinê heye vêdê mafê protesto heye tu nikabe êrişê û insan li Amerîka bikî û me dixwast ku em nîşa Amerîkaya jî bidî em ne ji bo sadece mafê axaftinê vêdê bî em bo mafê Kurda û Kurdistanê jî vêdê bî çünkü Erdoğan û hikûmeta wî ji bajarên Kurda û gundê Kurda wêran kirîne û hezaran siyasetmedarên Kurd kirîne hevsê de ji ber hende bînî. Îro 5 kongresmen jî hatibe îro giştî me karî em dengê xwe pitir bidî Amerîkayê jî ev em ji ber çi vêdê bî û kongresmena ji piştgiriya me da em ji verê ji gelek keyfxweş bû û rojên pêş de em tiştên zêdetir jî dixwazim em bikin û ne ji bo hema îro tenê çünkü derdê me ji bo Kurda bû îro jî me nîşan da ku em azadiya Demirtaş jî dixwazî û azadiya Kurdistanê jî dixwazî azadiya Kurda dixwazî em naxwazin ku Erdoğan û hikûmeta wî êrişên hovane li ser Kurda û Rojava û Bakurê Kurdistanê jî bikin. Ji bo me gişteka wateya ve jî kongresmen û gelê Amerîka jî vê xwedî derdikevin çünkü ev ne êriş sadece li gelê Kurd li Amerîka bûye û êrişa qanûnên Amerîka jî bûye ne ra malmettinê bûye ji ber hende ew jî xwedê dikin xweyî ku wê bersiva vê bidin Erdoğan ji ez vê bariyê de me. Xwepeşandana roja çarşemê nîşan da ku tevî ku êrîş pirtir ji du mehbera hatibe kirin jî pîragiştiya Amerîkî û qanûndanerên vî welatî zû vê yekî bîr nakin û qebûl nakin ku mafên wan yên bingehîn ku ji destûrê tê werne bin pêkirin û kesên ku tawan kirine bê ceza bimînin.